Lewra em aniha wek Kurd em bivêjin li zimanê xwe ji zimanê xwe dûr hatinin xistin. Lewra heta niha bi zimanê me perwerdehî tune bû. Ji ber ku perwerdehî jî tune bû xelqê me ji zimanê xwe dûr ket. Zimanê xwe ji bîr kir. Û ne xeynî ji ber ne hew ji ber perwerdehî tune bû. Lewra rejima Kemalîst jî di vê mijarê de li ser xelqê me bi zextan zimanê wan bi wan da ji bîr kirin. Aniha jî wextê dersên hilbijarte ye, yanî seçmenî ji dersê re dibêjin. Me jî wek Huda Parê me xwest ku em xelqê xwe di vê mijarê de, di vê mijarê de agahdar bikin û da ku xelqê me zimanê hilbijarte de zimanê xwe yê dayikê hilbijêre. Lewra aniha zarokê me ji zimanê xwe dûr mezin dibin. Lewra ji ber ku ji zimanê xwe dûr mezin dibin jî ji bav û kalê xwe jî dûr mezin dibin. Ji çand û hunera xwe jî dûr mezin dibin. Ji ber ku em naxwazin zarokên me bi vî şeklî mezin bibin, me xwest ku em xelqê xwe di vê mijarê de agahdar bikin. Aniha di vê mijarê de hinek xebatên me hene. Em wek şaxê xortan yê Hudaparê yê Diyarbekirê me aniha stand vekiriye. Beriya vêya jî me pankartan li ciyên cuda yê bajêr zaten me vekiribû, me par vekiribû bi xelqê xwe re. Piştî vê standê jî ew ê broşur em ê bela bikin. Ciyên cuda yê bajar em ê broşura bela bikin da ku xelqê xwe di vê mijarê de agahdar bikin.